Van adetê nebaş jî ev qamçî tişkî nebaş e, ne camêrî ye, ev ya ne sîpor e, ev ya ne adet e, ev ya ne kultur e. Xort û xorta dixin ber çavê min. Heyecan hatine wan, xûn hatî wan li çavê gundiyê xwe dixe, li çavê birayê xwe dixe, ê cîranê xwe dixe, li sînga wî dixe, kezeba wî dixe, ev ya ne awe ye. Tu li dinyayê de va adeta tune ye. Qamçî jî yasax dikin, hûn qebûl dikin? Qebûl dikin. Qamçî yasax dikin. Îro çûne ser ziyareta Qur'ana Resûlullahê bê xwendin, Mewlidê bê xwendin, sunneta Resûlullahê bê cî, gedeyê sunnet bin. Em ê xêr û heseneta bikin, em ê nan û avê bidin, Mewlidê bidin. Ev qamçî li xort xortax e, sipra li ajiyax e, ajiya li sofiya, sofiya li îmka, wiya li wî gundê. Vana heram in, ne baş in. Dengên dere xorta. Yazix ji wir de. Eyb ji we re. Ez ê bîkî dim we jî xeber bidim, du kelîme ji we bêjim. Ya hûn ê fedî bikin bigirîn, ya jî ez îro sûre çavê we nabînim. Hûn ne xortê têrka ne. Hûn ne ji vî welatê ne. Hûn ji vî welatê bin, hûn hevdu naişînin. Hûn terbiyestî nakin. Ev ya ne mêranî ye. Werin em ê bîskî di sêgavê bavên. Em ê kevirê quwetê bavên. Em ê gureşê bigirin. Evana adetê însanîtî ne. Pêxembera bîra Hezretî Hemze gureşê girtî. Pêlewanî. Vana xweş in. Feqet çon bigirin, qamçî bigirin, pişta hev xin, ev jî ne xweş e. Ev ya jî ya saz dikim. Hûn şahîd in? Şahîd in. Hûn şahîd in ji bo Xwedê? Ev ya ne mêranî ye, ev ya ne camînî ye, ev ya ne însanetî ye. Bi şeva û çora eyb nabe meriv. Li bira Qur'ana re pêxe Xweda dixwîne. Ahkama Xweda dixwîne. Gelî muxtara, gelî şêxa. Miletê ji hev nekin, ez we dibêm muxtar yek dora min nemîne. Seydayê li bira yek dora min nemîne. Her wî wan wina îptal bikin, wan qamçiya ji destê keda bûr were bira. Hadî muxtar û seydalar yek bira nemînin. Seyda ez we rica dikim. Bê Quran dixwînin, mewlûd dixwînin, bê werin bira pênc deqe nanê xwe bixwin, dîsa dewam bikin. Hadî. Bawer kin.